Merhaba ji we re roj baş. Em niha diçin nava Stenbolê û li hin weşanxane û pirtûkfiroşên kurdî digerin. Ka werin em bi hev re biçin. Merhaba ji we re. Niha em li Stenbol navçe Fatihê ne. Ev der jî sûka jina jê re tê gotin. Em ê niha biçin nûbiharê kerem bikin. Em niha hatin Nûbiharê, wek hûn dibînin Nûbihar qata yeka ev der jî li dewan e. Derî dixin niha li bendê ne ku derî vebikin. Nûbihar. Dibe ku kes li jor nebe. Mamosta Aziz merhaba, ez Yakup. Çawa mamosta baş î? Alo dengê te mamosta? Erê derî ez bar girtiye û li vir nînin yan? Ha bibû tamam. Merhaba mamosta nav Elektrik tune ji bo wî zêde Mamosta Aziz. Valla Ceyhan Niha li Nûbiharê ne em wekî hûn dibînin derdorê min hemî pirtûk in. Dixwazim yek du pirtûkan nîşanî we bidim wek bo him danasîna pirtûkan be û hûn jî bibînin hay jê hebin. Ev li xwe gerîn romaneke niha koma xwendinê ya Arnavutköy em li ser dixebitin. Wê em ê şewra xwe ya dawî ya 2023 ser vê bikin. Wekî din dîsa romaneke li ser romana Melayê Cizîrî Şebçirax ya Gulîstan Çobanê heye. Yani ev der berhemên em bêjin li vir ji xwe dinivîsinin rêziman, kurdolojî, folklor, helbest, hîkaye, çîrok, roman ev beş e. Aliyê din li hember jî klasîkên ku li Nûbiharê de çap bûne. Klasîkên wêjeya kurdî, edebiyata kurdî. Em bêjin klasîkên ji Xanî, Mela Cizîrî bigirin heta Dîwana Urfan û ya Seyîd Eliyê Findiqî û Namî û gelek em bêjin helbestkarên wêjeya klasîk ya kurdî ne. Ev rafê viran jî vanan jî cîldên kovara Nûbiharê ne ku zan neve 30 sal le kovara Nûbiharê der dikeve çap dibe. Ev jî çapên weke cîld jî li vir henin wekî dinê jî hûn li vir dîsa dibînin. Beşekî ji li vir heye ku ev beşe jî pirtûkên ku nû çap bûne wek li vir nîşan didin. Li gelek pirtûkfiroşa weşanxaneyan hûn dibînin. Tarîxa me Farqînî ji xwe pirtûka salê ye ku çap bûye. Ev ferhengeke zazakî Nûbihar li vir e û berhemên ji bo zarokan û wekî dinê roman, çîrok, helbest û pirtûkên dîrokî klasîk li vir hemî çap bûne. Niha salname wek hûn zanin her sal Nûbihar bi awayekî ewk salnameyan çap dike, ev jî salnameya 2024 an e. Reklama wê jî bikin. We ciyê Nûbiharê herî zêde qerebalix bû. Ciyê min xweş bû. We ciyekî gelekî xweş girtibû. Girişê de girt. Erê ew pir baş bû yanî. Dibêj xwe wisa. Feyda wî jî dîte yanî. Bêguman. Baş e. Fecara pêşî bû ceriband me jî. Baş bû yanî. Çawan? Ew baş in, ew jî Li van deran im niha. Diçin tên. Pirs tarîxa me ya Farqîn jî hat bi kurmancî. Erê. Kitêba me ya salê ye ji bo me. Gelek muhîm bû ev ji bo me. Ew di fuara Stenbolê de. Erê rast e. Favorî bû. Îcar favoriyê jî Newroda bû rast. Ev di fuarê standa me ye. Erê. Ser xêrê. Ev di fuarê standa me ye. Bi rastî Newroda gelekî xweş bû. Erê. Sûriyê Diyarbekirê ne. Şabî hev serê komarê de ne herhalde ûre. Evde jî sağ paşa evet. Sûriyê Amedê ne biraz. Sana çû. Karton. Şey. Karton ku çend karton. Şey nasıl poşet işte. Medrese Suriye. Vay be ne? Ne? Hava. Medrese Suriye o Diyarbakır. Ulu Cami değil mi? Ev Bazi'de. Ev ev ki Sine'ye. Kasra Mesure Erdalan'ı. Bir havini wêneyê me kişand. Gelek xweş. Niha muzexane yan Wek muzexane ye. Ew ku Mesure Erdalan'ı de jî. Yani kasra wan. Baştir evet evet. Bence tiştekî cuda be. Çavxalı biraz. Güzel. Var be. Serçe. Em diçin Taksimê, em ê biçin Medya Kitabevî, piştre bêhna xwe bidin Starbucksê qehweyekî vexwin, piştre biçin Avestayê û roja me ji xwe wisa xilas bû. Em ê gelekî biwestin. Çend rewşinmaymış? Ha. Haliç. Şiş. Şişhane Taksim. Hı? Hmm. Em hatin Starbucksê niha rastî em gelekî westin. Şuraya tuttu. Hı? Latte. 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 Espresso û filtre. Min ji xwe re fîltre girt. Ranga min ji xwe re ekspreso girt. Lê nizanîbû ekspreso ew qas piçik e. Çawa ye? Xwe jî ne baş e. Xweşiyê dibe. Dewam bikin gera xwe ya li Teqsîmê yanî li medya kitabê bî û Avestayê jî bigerin ka em binêrin. Pir dûr in ji hev? Na ne pir dûr in. Xwe medya niha hema li vî aliyê vir e. Aliyê çepê ye. Avesta jî li aliyê rastê Teqsîmê de piçekî dadikevin jêr. Ne pir dûr e. Merhaba. Medya kitabê biyêne, niha ez ê li vir jî pirtûkan nîşanî we bidim. Kerem kin em ber bi pirtûkan biçin. Ev der cihê ku pirtûkê em bêjin nû çap bûne falan wek hûn dibînin. Quling, Ewr û Baya, Mem Ararat. Merhaba ji we re. Kek Qasim ji xwe berpirsyarê medya kitabê biyê. Ez ê li vir ji we re hinikî jî pirtûkên kurdî li vir nîşanî we bidim. Çekî behsa wan bikim wek danasîn be jî danasîna pirtûkan jî bikim hinekî. Piştre jî hinekî din em ê li vir bigerin û bi dawî bikin vê vloga xwe jî li Stenbolê. Rast bikim. Derxim. Gelmem wan. Dema ez piçekî xwe dam ya ji der hatim loma. Wek ji xwe li jor pirtûkên em bêjin qeraseyên mezin diyar in. Ez ê ji vir yekê bikişînim. Bêhna dara since ya Dilawer Zeraq ji Weşanxaneya Lîse ev çap bûye. Berhemeke Dilawer Zeraq û wekî dinê jî Ev der jî bêtir beşa em bêjin Avestayê ye, pirtûkên Weşanxaneya Avesta. Welatê me Kurdistanê ya Eslika Qadir. Ev jî jiyan û bîranîn e derbarê wî de hatiye nivîsandin. Çek vîdeoyê bigerîne hinikî derdorê em bêjin pirtûkxaneyê bila pirtûk bê nîşandayîn. Ferheng ev der jî ji xwe hûn dibînin ferhengê kurdî gelekî caran heval dipirsin ha wek ji we re ferheng êdî kîjan bi dilê we be ji xwe re bikirin. Ev jî gotinên pêşiyan li hember e. Ferheng dîsan heye û derbarê îzdayetiyê de jî li wir seteke girîng hêja heye û hema li hember dagirkirina tarîtiyê ya Bextiyar Elî û li wir jî kek Qesim ji xwe re niştiye. Mamoste Mamoste Çayan jî berhema xwe dixwîne. Merheba mamoste ji we re jî. Û mamosteyê din jî dîsan li vir pirtûkan dinêrin. Merheba. Silav ji we re jî. Û li vir jî mamoste Şêxa me Şêx Zelal heye. Mamoste merheba ji te re jî. Çawa yî? Ez jî baş im, zor spas. Em îro li medyayê ne, wisa blogekî dikişînim. Lê behsa êrendar bî spas. Medyayê bikin. Medya ciyekî zaf baş e ji bo Kurdan maleka me ye ev der jî. Zaf baş e ku bajarê Stenbolê malên me hene. Bêguman em bi medyayê şanaz in. Çima medya weke bûye navenda him pirtûkên kurdî li Stenbolê û him jî navenda me xwînerên kurdî ku em li vir hev û di nas bikin û carna jî gelek bername li vir çêdibin ya îmzayan ya nivîskaran wek gotûbêj. Divê kurdên kurd-stenbolî jî teqez serdana medyayê bikin. Şêx kî? Ha, Şêx Zelal, wow! Ha rast me, ji xwe gotibe em îro hev dî bibînin. Ew pirtûka yewkî heye. Eğer o divak çevre, o şey o tabii enteresan. Bize de Onkaras diye, de zaman Onkaras diye. Bi helbestkî xeber dide. Mizgîn Ronak? Erê zimanê pir helbestî ye. Berhemê wî jî wisa ne, helbestên wî jî xwe nivîsîndiye de ser me em bijin carna biyane sporê da carna de. Ciyê we ew kire me? Min heta niha pirtûkê wî nestendibû, min zaf dixwest ew bistînim lê min digot ez ê bistînim û destê xwe bidim îmzakirin, xiyaleka min wisa hebû. Cara pêşî çû Amedê, min jî got eger ez nikarim qine ez bidim îmzakirin. Ez firsetek ji bo min zaf girîng bûn ev pirtûk. Taybetî jî îmzakirina van pirtûka ji bo min zaf zaf girîng bû. Ez dema çûm wirê tu hatî bîra min te tîrkek parve kiribû, min got belkî dibe ku heval mevalên wêje re û min got ka nebe ez eva dawî helbesta wek diyarî ji mamoste re. Wala min gelek hevala re got dema Min jî got wan tune bû. mamoste ji Şêx Sera de ji vanê ez diyarî dikim tu îmza bike û gazin da wê hebû. Yo işte dest kadar ki nasıl Şeyh Serhat Ah, Şeyh Serhat. Twitter'e da dibin belki. Ez ji xwe Twitterê Ew pê da jî. Allah Allah kuda ki de hasem. YouTube'da da. Spasiya te misafirî. Twitter araştıracağım. Ne sosyal medyada ne Twitter var ya kesiş kesitine. Tevî medyayê. Heve nost kirin yani. Ew ana te nêzikê hev. Çawa? Bu kadar en azından oraya kadar her para. Erê ne ew beş xwe Medya jî êdî bûye navend em li ber dikarin hev dinas bikin carna tenê. Ya To zû vay derê nehatî? vel ji bo kesên min zav nabe çünkü ez zav dernakevim derva ez derdikevim jî yani Nayê van an. nayê van dera zav. Tenê ciyê min çi ye enstitüye carna bîran Ha, xwe veçim enstitüye. Eş pêleş me enstitüye ha enstitü var. Ez hem endama wanım hem mamosta wanım ji ber wê çiqa bîna min teng dibe ez diçim wir van aliye ve zav nayê. Te carek ya Boğazköy jî li wir jî ya kur senin li wir jî mamostetî dikî an? Boğazköy ku derê? Arnavutköy navçe Arnavutköy Na var. nakim. Ew ciyekî nû vebû. Na. Min carî te derbarê wî de parve kiribû. Erê erê zav dûr e min Robert, dixwest ez zav dûr e, herim erê. çûne ciyekê wisa çêkirine Em ji neçûm wir em li vekirina wir wê in ji jî. xwe loma min got ez pirsim. Ji bo min zav dûr bû ez jî mîdam da problem heye ez zav nikarim kem wesayîta ji ber wê ava nîskaya salekê ez mac ji wek insana derneketime. Ez ji kar filan jî derketim ji bo ew kê xwe tedawî kim. Tişnakê. Ev çar nava neh meha da çar cara pênc cara ya derketime ya derneketime heta niha. Ji Ya ber herî wê baş olur. Wî derkeve çêtir e. Wesayît tev dibin zirar dibin mîdam em nikarim zav derkevim zor e. Online kar dikî dersan falan ew dikî. Online min ya enstitüyê online ders dida bilgisayara min xirab bû. Me jê ji xwe re nestenê ji ber wê ya enstitüyê niha betal e. Yani ku ez ji xwe re bilgisayarekî peyda bikim ez ê dewam bikim. Lê niha tune min dersê du pola dida 20 xwendekar. Ji ber feqîriyê çû. Wekî din jî gava ku ez ne nexweş bim xwendekar derkevin dersa taybet ez didim. Ew ji baş e. Vê vê kariyê de lê berê ku min kar dikir ez ba ewkêk de dixebitîm. Kargeha malbatê de dixebitiyam. Şêwirmendiya bacê birayê min dikir. Ya muhasebe falan tezî. Ser muhasebe, yeminli mali müşavir, şêwirmendiya bacê ya sondxwarê. Hejmarên kundê li ku ne? Kovara kunde. Kunde? Nana yên berê yani nû ne? Nizam tepkine Gelmek. Kund. Tamam. Tamam. Keyif hoş. Ev jî ji medyayê ye. Mamoste jî nayê. Hatin dawiya rojê yani min xwest ez nîşan we bidim ku Stenbolê yani roja şemiyê em çûn serdana çend pirtûkfiroş weşanxaneyên Kurdî hin ciyê din me pirtûkê xwe jî kirîn em geriyan jî me sohbet jî kir wêne jî kişandin vîdeoyê jî kişand hatin dawiya vê rojê xatirê we.